Afwan. Pardon. Biborin. Erê tu derewînî, tu pir xwe dibînî, dîsa tu şêrînî, dîsa tu şêrînî. Min weke te nedî, min weke te nedî, tu pir soza didî, tu bicî nayînî. Tu bicî nayînî. Erê tu derewînî, tu pir xwe dibînî, dîsa tu şêrînî, dîsa tu şêrînî. Min weke te nedî, tu pir soza didî, tu bicî nayînî, tu bicî nayînî. Te ji kuştim li vada, gewrê ne ji nehada, nav kul û derdada, nav kul û derdada. Ji te ez dipirsim, ez gelek ditirsim, negihim te mêrada, negihim te mêrada. Te ji kuştim li vada, gewrê ne ji nehada, nav kul û derdada, nav kul û derdada. Ji te ez dipirsim, ez gelek ditirsim, negihim tu mêrada, negihim tu mêrada. Min gelek hişte kir, min rihil ser te kir, te ji min bawer nekir, te ji min bawer nekir. Tu pir dîdî xapa, di evînê de naba, newlo ye lêv şekir, newlo ye lêv şekir. Min gelek hişte kir, min rihil ser te kir, te ji min bawer nekir, te ji min bawer nekir. Tu pir dîdî xapa, di evînê de naba, newlo ye lêv şekir, newlo ye lêv şekir. Nazik û nazdarî, tu jî evîndarî, li min bike guhdarî, li min bike guhdarî. Ji bo navê evînê, tu min neêşînê. Bi gorî 1000 carî, bi gorî 1000 carî. Tu nazik û nazdarî. Nazik û nazdarî, tu jî evîndarî, li min bike guhdarî, li min bike guhdarî. Ji bo navê evînê, tu min neêşînê. Bi gorî 1000 carî, bi gorî 1000 carî. Erê tu derwînî, tu pir xwe dibînî, dîsa tu şêrînî, dîsa tu şêrînî. Min weke te nedî, tu pir soza didî, tu bicî nayînî, tu bicî nayînî. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ev roja pêncayê bi rastî eyd derbas bû, bes dîsa ez dixwazim bêjim cejna we pîroz be a qurbanê helbet. Pîroz be her sal vî çaxê gelek cejna bibînin hûn jî û zarokê we jî û kulfetê we jî û malbata we jî û heval û hogirê we û bijî Kurd û Kurdistan. Hûn giş bi xêr û selamet bin, temenekî dirêj û bi tenduristîkê pîroz û ciwan û bi xêr û bereket helbet. Ez benî ev strana hanê heşî we bi erê tu derewînî ev ser bîranîna rehmetî Seîd Yûsif. Qusûrê min efû bibûrin ez zanim yenî li dawiyê me gelek jiya û kir yani. Yenî wek dijin exta fahîşe jiya. Ev giş gunehkariyê lê em beşer in em ne pêxember in. Îja manî ew hin ji bo we jî hin ji bo me jî. Ew guneh bê weşandin heger ez karibûm bê bîra me ez ê her carê bihawlim tiştekî îro pîroz heger çi ji Quranê be çi ji hedîsê pêxember aleyhî selatû weselam be ez ê bêjim. Va îro min ev ji we re hazir kirî ka ez berçavka xwe deynim. Yanî piştî îstîade ev sureta ew de ye Ar-Ra'd. Sewaen minkum men eserre bilqewli we men cehre bihi we men huwe mustexfin billeyli we saribun binnehar lehum muaqibatun min beyni yedeyhi we min xelfihi yahfuzunehu min emrillah. Muaqibat yanî melaîketa. Yên pêşiya wî jî li paşiya wî jî hene û ji bo ku hifza wî bike. Ev muhim e. Yani mebesta me ev bû. İnna Allah la yughayyiru ma bi qewmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yani Xwedê Teala tiştekî di miletekî de naguhere heta ew bi xwe wî tiştî han nav xwe de neguhere. Taban ji xerabiyê yanî ya. Xwedê Teala qenciyê bi tim qenciyê bi tim miletî nake heta ew di nav xwe de fitnê û xerabiyê hilneyînin yanî. Tamam bikolên manayê hîn ji vîna dûrtir yanî. Bes bi kurtî ji qewla rehmetî Elî Kamîran Bedirxan ve bi kurtî yanî bi ixtîsar ha wilo yî û her wekî din yanî we îla axirî. Ev e Kamîran Bedirxan wilo dibêje wilo digot rehmetî digot her wekî din yanî we îla axirî. وإن أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Eger Xwedê Teala xwest ku xirabîkê ji bi miletkî bike yanî kes vî tiştî nikare menع bike û ji xeyrî Xwedê Teala jî ti kes ku alîkariya we bike hifza wan a bike tune ye. Sadaqallahu al-azim. Rast e tiştê Xwedê gotî. Ez zêdetir nakim. Bimîn xêr û xweşê di emanetê Xwedê heta carekê din. Silav û rêz bi xatirê we. Dil û çavê min in bi xatirê we.